Türkiye'nin çeşitli illerinden sanatçılarla birlikteyiz. Li bajarê Amedê pêşengeha resmana jinan hat vekirin. 38 jinên hunermendên Tirk pêşengek bi navê Pêşengeha Buharê vekir. Di pêşengeyê de 53 wêne hatin nîşandan. Armanca pêşengeyê jin dan zanî ku her sal hunermendên jin tên bahevdû û li bajarekî pêşengeh vedikin û pereyê ku ji wêneyên ku têne firotin tên bi dest xistin li xwendevanên zanîngehê re tê xerçkirin. Ben Diyarbakırlıyım. Burada doğdum. Ez bixwe ji bajarê Amedê me. Bajarê Amed qîmet dide hunerê. Pêşengehan ez amade dikim. Em her sal li bajaran pêşengeh vedikin. Îsal jî ez û hevalê xwe Pervîn me xwest li Amedê vekin. Heta niha me nêzîkî 100 pêşengeh vekiriye. Wêneyên ku di vê pêşengeyê de hatin nîşandan ji destê hunermendên jinan derketiye. Me xwest ji çavê jinan huner nîşan bidin. Wêneyên ku li virin em difroşin, perê pêşengehan didin xwendevanên zanîngehan. Ne yapacağım? Jinên ku li pêşengehê digeriyan jî nêrnên xwe wiha anîn ziman. Milvê pêşengeha Buharê pir xweş dî. Destê jina derketiye belliye, zaf belliye. Çünkü rengê wan, doqunişa wan pir germ e. Duyguya me re pir xweş yansıtmış dike. Dest xweş ji wan re. İyikî ji anîne Amedê vekirine. Ez û zilamê xwe em hatin, em bi hevdûra me qetilmişê vê sergiyê bû. Em pir kêfxweş bûn, destê wan sax be. Di pêşengeyê de wêneyên ku hatine çêkirin bi taybet sûretên jinan û sembolên xwezayî ne. Pêşengeha Buharê a hunermendên jinan heta 18 Nîsanê wê vekirî bimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.